Mirov dikare bêje ji vir û şûnde ev peywendî dê bigehine kîjan astê, li vir dê rawestin yan jî dê berfirehtir bibin, dê bigehine derekê ku dîsa behsa lihevguhertina balyozan bihête kirin, dîsa Sûriya vegerîte nava Komkara Erebî ku piştî sala 2013 jê hatiye derxistin. Ji hêjaya Ebdullah Gedo, endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê û hevdem nûnerê ENKSê. Gelek bi xêr hatî serçava ji Stenbolê digel me de. Hûn dikarin bêjin yanî bi giştî nerîna opozisyonê li ser asayîkirina peywendiyên Misrê û Sûriyê çawa ye gelo? Mumkin e ev mijar wana bêxe tengasiyê yan na? Êvar baş. Têkiliyê yanî Misirê bi rejîma Sûrî re di çarçewa têkiliyê em bêjin Komkara Erebî re dewletên Erebî yanî bi rejîmê re tê. Îro di bin navnîşanek mirovahetî tê yanî mirovahetiyê tê yanî ew kareseta erdhejê ku çêbû di bin wî navî re tê. Lê yanî gelek asteng û gelek sedemê wê hene yanî. Sedema Gimero kare li ser rawestê bêtir hetanî beriya salekê beriya şerê Rûsyayê li ser Okranyayê wê çaxê Rûsya dikaribê ji bêtir Sûrî kontrol dikir tevî hebûna Îranê bi xurtî jî lê ev serê salekê piştî ku Rûs bi xwe mijûl bûn û hinekî Hebûna wê li Sûriyeyê aloz bûye. Metirsiyek mezin li ser li cem dewletê erebî çêbûye ji ber ku yanî Sûriye wek dewletek heman dikare bêje têkçûyî ye û ti ewlehî jî li hundirê Sûriyeyê nemaye. Yanî metirsiyek heye ku em bêjin Yanî ew karê teroristî belav bibe li derdorê yek a dudwa jî em bêjin karasteyên hişbir yanî keptagon û yên dî jî li derdora Sûriyê hêdî hêdî bêtir belav dibe. Ev ê metirsiyek li cem dewletê erebî çêkiriyê ku karibe têkiliyekê bike bi rejîmê re Xwedê giravî li gor ge ew dibêjin ji bo ku em karibin Sûriyeyê ji hembêza Îranê derxînin. Lê wek opozisyona Sûrî bi çavekî dî li vê meselê dinerin. Mesela ew çavê hûn dinêrin kîjan çav e gelo? Yanî em dibînin welatên Kendavê bi piranî piştevaniya opozisyonê dikin, piştevaniya komên dijber dikin piştî şoreşa Sûriyê. Gelo wana hîç danûstandin digel hewe kiriye ji bo asayîkirina van peywendiyan? Di serê wan de niha mijar Misr e. Deng gelkî kêm e, tiştê min fêm kir yanî Hêjayê Ebdullah, dewletên dibêje, Kendavê, dewletên welatên Kendavê Kendavê, û Yekîtî welatên Erebî bi temamî Belê. di vê dema dawiyê de berê xwe dene asayîkirina peywendiyan digel hikûmeta Esed. Aya ev welatên hene yên Kendavê, welatên A belê. Erebî ku piştgîrê sereke yê opozisyonê ne li Sûriyê, hîç guftûgû danûstandin bi hewe re kiriye? Belê. Ka nerîna hewe çi ye? Li ser asayîkirina van peywendiyan niha bi taybet mijar Misr e. Belê. Dewletên Kendavê û ji bilî dewletên Kendavê jî yanî piştî ku îro 12 sal li ser qeyrana Sûriyê re derbas bûye yanî ew nîr hatine guhertin yanî her dewletê derdorê îro têkiliyekê dikin bi evê qeyranê re wek pêdiviyek siyasî siyaseta ji derve ji xwe re Pê zanê yanî di destpêkê de heyanî berî çend sala bû Îmarat û Siûdî bi hev re rêkeftî bûn derbarî tiştê ku li Yemen dibe. Ev îro serê çend sala ye li wê dekê nakokiyek mezin di wir de çêbûye. Îro dewleta Siûdî têkiliyê xwe nûh gi hinek dibînin yanî di vê kareseta zelzalê de hat xuyakirin wezîrê ji derve lêdwanek da ew jî tê xwendin di çarçewa Têkiliyê Siûdiyê û Îmaratê re bêtir bi Îranê re ye yanî ji ber ku Îran dewletek îro li Sûriyê di destê wê gelekî dirêj e û ez karim bibêjim yanî belkî eger yanî li gor ew ê em bêjin dereca xurtbûna ew ê têkiliyê yê bi Îranê re wiha jî Misir li gor pêdiviyê xwe yanî îro îro dîtina dewletê erebî Li Sûriyê girêdayî bi ewan em bêjin pirsgirêkê ku hene bi bi li Lîbya, li Yemen, li Sûrî ev giş bi hev ve girêdayî ne. Ji ber wê yekê jî îro dixwazin ku yanî xetekê belkî vekin lê hetanî roja îro di bin navnîşanek însanî de ye, di bin navê erdhejê de ye. Temam, hûn hûn çawa dibînin? Kelem li pêşiyê hene. Yanî asayîkirina van peywendiyan zû re hewe diçe? Belê, opozisyona Sûrî û ji nav wêna Îtîlaf û em bêjin Desteya Danûstandinê li dijî ku yanî ti rewatiyê bidin têkiliyê bi rejîma Sûrî re, rejîma Sûrî îro pê dizanin tawanbarkirî ye ku sîlahê kîmawî bi kar aniye, cînosayd bi serê miletê Sûrî kiriye, zêdî nîv melyon xelkê Sûrî li gor tomarkirina Neteweyên Yekbûyî dustê evê rejîmê de yê, bêguman îro Gava ku hinek dixwazin vê rejîmê têkiliyê pêr vegerînin, li dijî îrada gelê Sûrî û opozisyona Sûrî di serî de li dijî ewan hewl danaye. Lê opozisyon li ku derê dimîne? Em dibînin di salên dawiyê de hêdî hêdî li derdora opozisyonê welatek namîne. Di serê wan de Tirkiye, vaya welatên Kendavê hêdî hêdî behsa vegerandina Sûriyê bo nava Komkara Erebî. Eva hemû pêdana rewatiyê ye bi vê rejêmê. Wê çaxê hûn Tenê namînin gelo? Hûn ê destekê ji kê bigirin? Baweriya we bi kê tê? Belê, rast e, yanî dewletên derdorê û bi nemaze dewletên erebî hêdî hêdî yanî yek jê terkîba wan a dewletnî ne demokratî ne, naxwazin ev buhara erebî bi ser keve jî, yanî Asen di serî de jî gava ku têkilî kiribûn bi opozisyona Sûrî re û bi gelê Sûrî re, bêguman ne ji bo ku em bêjin demokrasiyê di ewî welatî de destekeya wê bigirin, ji bo berjewendiyê xwe bû. Berjewendiyê we îro hatine guhertin lê îro hûn pê zanin yanî kelemnî gelkî mezin hene Emrîka û dewletê em bêjin Ewropî, Em bêjin sizayê Qeyser, qanûna Keptagonê, gelek siza li ser rejîma Sûriyê hene, newêrin nêzîkayê lê bikin û yanî hetanî roja îro jî di bin navnîşanê siyasî de hîn newêrin ti nêzîkbûnê bikin, tenê di bin navnîşana însanî de yê û ji bo ku penaberê Sûrî di van dewletê derdorê de vegerin malê xwe di bin wê navnîşanê de yê. Lê hetanî roja îro em bêjin dewletên xurt yanî ê xwedî bi hêz tu rê nedan wana tenê îro nêzîkayî kê dibînin belkî karibin ji xwe re rê vekin lê gitibêj min pirse ez dibêjim yanî tu îhtîmala ku bi rengê siyasî karibin nêzîkayiyê bikin ji dewleta Sûrî re zor e kelema herî mezin jî Komkara Erebî Yanî yasayek di hundirê wê de heye hetanî dewletek vegerê wek Sûrî erêkirina hemû dewleta jê re lazim e. Erêkirina hemû dewleta îro tune ye yanî bi kêmanî îro Qeter bi xurtî li dijî ew ê vegerê ye. Ji ber wê yekê jî yanî gelekî zor e gi rejîma Sûrî vegere nav Komkara Erebî. Temam Hêja Ebdullah Gedo, endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê û hevdem nûnerê ENKS'ê gelek spas.